Derhener Sedat Kıran filma mına abur bi kurdî li ser koçeriyê koçerên Qerecdağî Bakurî Kurdistan ez derhenerî wî filma mi ez cara yekemîn tên Kurdistanî û ez pir kêfxweş bûm bi wê beşdariya film festivaliya Duhokê bi coşik xweş û bi coşik mezin diçe ez kêfxweş im û ez qayilim pêşî rojê jî va festivala daha baştır bebe u gelek ki başı coşu kefik başıyı ve organizasyona via lidar xistine juan ra silah u hürmet dişinim.